Belê temaşevanên birêz îro 9 sal li ser terorkirina ciwanê bajarê Dirbêsiyê ciwan qutna derbas dibin. Bi vê bûneyê Encumena Xwecehiya Dirbêsiyê ya ENKS ev sal roj vejand bo ku bizanibin çawa hat vejandin. Zê zanyariyan ji mêvanê xwe birêz Eşref Mele Serokê Encumena Xwecehiya ENKS li Dirbêsiyê wergirim. Birêz Eşref hevdema te baş be destpêkê de ger ji me behsa vejandina sal roja terorkirina ciwan gutna bike çawa birêve çû kerem bike. Baş baş em îro saet 11 ya cûmana xwecihîya Dirbêsiyê 6-7 seyara û bi alê Kurdistanê bi sûretê ciwan em çûn ser tirba wî li Tilgidîşê li wê derê me fatîhe xwend me gotinek got me serokê xwecihîyê Dirbêsiyê me gotinek got me naqibî wî me gotin me sersaxî ji malbatê xwest. Û me got em ê berdewam bin di kar û barê xwe de heya Kurd û Kurdistan çê bibe û heta sewra Sûrî pêk bê û em dev ji dozê bera nadin heya yek ji me hebe em ê li du bêan şopa pakrawana û şehîda em ê xwedî derkevin. Baş birêz Eşref, beriya neh salan ciwan Gutna li ser destê çekdarên PYD'ê hat binçavkirin, revandin, terorkirin û şehîd bû. Li ser terorkirinê bi giştî û li ser terorkirina ciwan Qutna bi taybetî xelkên bajarê Dirbêsiyê çi dibêjin? Berê wê çaxê hîn muxaberatê Sûrî jî hebûn. Belê. Em li li eskerî hebû, em li li eskerî û hinek çetê wan jî hebûn, em nema zanin kî bûn, çawa bû, çilo bû, ew revandkirin dan. Lê em li eskerî ew bi revandkirin da û dûr heçî gi ew revandin, gi ew kuştin, wan jî em li eskerî ê gi ew revandin jî kuştin. Ji bo ku wenda bibe mersele, lê em li eskerî li dû bû. Û zilamê wê ê tijê Sewra Sûrî ew jî li dû bû kesê nenas ew wilo ev tiştê mezin wilo bi xwî xortê Yani baş li gor axaftina te tu dibêje emna eskerî ya ya nîzam jî destê wê têd hebû. Belê. Baş birêz Eşref tu dibêje destê emna eskerî ya rejîmê jî di terorkirinê de hebû. Yani li gor axaf Ew jî li wê derê hebû û dû derketin û dû rê ê wan jî hatin kuştin ê ku ew revandin jî wek em dibên ê PYD bûn Ê wan jî ew kuştin yanî dixwestin wenda bibe yanî ino ê me em milet giş wek hev dihesibînin muamerek hebû yanî xort revandin ew çekdarê PYD ew revandin wilo digotin û ya dûr em li eskerî jî çû ew tev di kuştin. Baş yanî heta niha kujerên kujerên şehîd ciwan qutna nehatine nehatine naskirin û sizadan. Hatin naskirin çawa yanî ino êg hatin ser wan ew naskirî bûn. Zirbêşiye bûn û Kurd bûn îla axirî lê piştî ev Emin Eskerî gi çû îca tev dikuştin yanî ew ciwan wan ew kuştibû dûr vana jî Emin Eskerî ew kuştin. Ji bo ta wenda bibe yanî wenda bikin. Elmuhim hikûmet û hevalbendê wê li dû kuştina vî xortê ciwan bûn. Belê, zor spas ji bo yê mêvanê me birêz Eşref Melle, Serokê Encumena Xwecehî ya ENKS'ê li Dirbêsiyê tu li gel me bû. Spas li ser zanyariyên te.